Rêveberiya saxlemiya Akrê bû kar asankirin bû welatiyan û kêmkirina lûdê li ser nexweşxaneya Giştiya Gulan, rabû bi vekirina avahiyekê taybet bû piştgirîn û çareseriya nesaxiyên çavan. Vêrê ev keme wekû destpêkek li vêrê vekire ve ihtimala ev wekû bingekê destpêkî bîtin bû piştgirîn û çareseriya kêşên çava. Bes plana me ewel ayîndeyê de em bişên amirên baştir yên piştgirînên çava, dermanên baştir yên çareseriyên çava em li vêrê de bînkeyin. Hewlatiyê me eb asantir bêt seredana rawişkariyên çava biketin û dermanê pêtîvî destxuve bînîtin. Ev bingehe zêde barî çareserkirina nesaxiyên çavan, li jina piştgirîna çavan jî bû rêveberiya karûbarên hikûmî li xwe digirît û rojane zêde dîdî 5 demjimêran dê xizmeta welatiyan dabîtin. درگه ما وکو روزانه 8:30 تا ساعت 1:30 یه وکریه پیشوازی نخوشاد کن روزت اول روزت راوش کاریه روزت لجنا چاوا روزا دوشنبه و روزا چهارشنبه ساعت 8:30 حتی ساعت 1:00 Di bername û planên Rêveberiya Saxlemiya Akrê de ye senterekê çareseriya didanan û taqîgeheka merkezî drûst biket bû hindê xizmetguzariyên saxlemî bi şêwekê baştir bigihne welatiyan. طبعا بفكرنا وان جورا خدمت گزاریا ده امشین بیجین حوالاتی آسانتر دشت گهی توا خدمت گزاریا و وکولود وکو ازدحام جل سنا خوشخانه گلان دکیم بید و بشوازه که باشتر جدی خدمت آن خوشایت کردن و ده شیان آنکو که دیتن دل برچاوی من روم بن که هم ده چاشین هر پشکه که چا پیش بخین. Ji ber nebûna pişkeka taybet bi çareserî û nesaxiyên çavan li Akrê, welatiyên vêdeverê qesta deverên dîter û bajarên dîter dikir bo helkirina çareseriyê, belê li ayîndeyekî nêzik dê xizmetguzariyên pêtîviyên çavan bi şêwekê baştir li Akrê hêne pêşkêşkirin. İsmaîl Saîd, Dezgehê Mîdyayî Badînan, Akrê.